Emir dirêj bî, Xwedê emrê te dirêj ke. Ez bawer im tenê carek be jî we hemûyan vê gotinê bihîstiye. Baş e, lê emrê mirovekî çiqas dirêj dibe? 90 sal, 100 sal, 130 sal? Em bêjin 140 sal. Ez ê behsa kesekî wisa bikim ku 160 salan jiyaye. Erê, ez behsa Zaro Axa dikim. Ewqas bi nav û deng bû ku li dinyayê, Li hemû dinyayê geriyaye, em bêjin Amerîka, Ewropa, tev tê de ciyek nemaye ku Zaro Axa lingê xwe navêtiyê. Hemû rojnameger û televizyonên cîhanê jî wek New York Times yên navdar tevan nûçeya wî çêkiriye. Ka werin em ji destpêkê ve dest pê bikin û Zaro Axa ku Kurd e bi eslê xwe ji nêz ve nas bikin. Zaro Axa bi eslê xwe Motkê ye û kurê Şemsî Axa ye. Ew bi xwe Kurdên Dimilî anku Kurdên Zaza ne. Ji xeynî wî kesî him sedsala hîjdan, him ya nozdan û him jî ya bîstan nedîtiye. Bêguman Zaro Axa gihîştiye dewra Osmanî jî û deh padîşahên wan dîtiye. Şerên Qirim, Rûs, Kafkas, Balkanan û şerê yekem ê cîhanê dîtiye. Zaro Axa teqrîben dawiya sedsala hîjdan koçî Stenbolê dike û di kar û barên înşaatê de dixebite. Paşê jî dibe serokê komeleya Hemaran. Hin kes dibêjin 13 caran û hin kes jî dibêjin 26 caran zewiciye. Pênc keç û heşt kurên wî çêbûne. Li ser pirsekê Zaro Axa dibêje, Jinên ku bi wan re dizewicim zû extiyar dibin û dimirin. Zaro Axa ji ber temenê xwe yê mezin li cîhanê navdar dibe û di sala 1921 de diçe Parîsê, Di 1925 an de diçe Îtalyayê, di 1930 an de di ser Yûnanistanê re derbasî Amerîkayê dibe. Ji ber ku li cîhanê bi nav û deng bû, her kesî dixwest bi navê wî reklama xwe bike. Di sala 1931 an de wî ji bo maça Everton û Liverpoolê dibin Îngilîstanê û li wir bi Dixie Dean re silavê dide futbolhezan. Di pêşbirka delaliyê ya cîhanê de bûye jûrî jî. Zaro Axa li Amerîkayê dikeve destê hin kesan û wî bi belaşî li sîrkan didin xebitandin. Yanî ne bi belaşî didin xebitandin bes pereyê ku jê tê nadine wî ji xwe re dihêlin. Di wan şert û mercê giran de didin xebitandin lê ti qirûş nadine wî. Kî bixwaze pê re wêneyekî bikêşe divê deh dolaran bide xwediyê sîrkê. Lê yên bixwazin wî ramûsin jî divê 15 dolaran bidin. Lê dîsa jî ew pere nedigihîştin destê wî. Ev demeke dirêj wisa berdewam kir. Piştî ewqas navdar bû û li ewqas welatan geriya, her kesî digot gelekî dewlemend bûye. Lê li gor gotinên malbata wî û ji ber sedemên gava din min behs kir, du quruş û nîvê wî jî tune bû. Her çiqas xwestibe vegere welat jî, ji ber ku bi sîrkekê re peymana wî hebû, nekarî vegere. Lê paşê ji nişkeva di nûçeyan de derdikeve ku vegeriyaye welat. Li gorî gotina wî di nava du sal û nîvan de gelekî tundî lê hatiye kirin û çi perê wî hebe jê hatine standin. Çar valêzên ku bi xwe re anîne jî li gumrikê jê hatine dizîn. Maye bi tena kincên li ser xwe û ew awirê wî fediyok û newêrek. Zaro Axa heta wê salê qet nexweş neketibû, lê piştî ku vegeriya nexweşînan dev jî bernedan. Di sala 1934 an de xatir ji vê dinyaya ku ji her kesî zêdetir lê maye xwest. Û di dawiyê de dixwazim vê jî lê zêde bikim. Tirkan weke her kes an jî her tiştê Kurdan ku dikaribe pê reklama xwe bike vî jî dizîne. Zaro Axa jî kirine malê xwe belkî di nûçeyê de bala we jî kişandibe. Em çi bikin? Ew ê ji me bidizin em ê ji lê xwedî derkevin.